Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî da em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e, bo yekê li fêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî, Ev rûk hem rabûyne mêvandariya Doktorê zor berêz Doktor Diyar Teyib, rêveberê veternerê li Dihokê, Anehiya Xwedê, babetê me yê ev rûke dê li ser wê çendî bîtin ka evê rêveberiyê çi amareka sala 2015 li ber dest heye, em dê giftûgoyê li ser wê keyn, heman dem de em dê behsê hindek nexweşiya keyn ewên li giyanewerayan em bêjîn ajala balavet bin, dê behsê ajalê berelayaniyê berdayî ser berdayî keyn. Hejmareka diya pisyarên wekî van me yên amadekirîn, herwesa dê behsê kuştargeha jî keyn ew ê li bajêrê Dihokê. Hejmareka pisyarên wekî van me yên amadekirîn dê ji diktorê be rêz hêne kirin. Hînên hêja jî şên rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê er pirsyara hewe hebît. Dê hête gin geşekirin gel diktorî. Diktor, destpêkê tu gelek bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara Badînan. Zor spas êvara te êvara hemî xelkê Badînan baş. Zor zor spas. Diktor, ez bawerê me berî çendê bû cenabê hewe wekû amara salane, amara sala 2015 bû xelkekê diyar kir bû bi têr û teselî. Heker em pêdaçûneka em bêjîn ya ewê dî ya kurt û puxt li ser vê amarê bikeyn, cenabê te dê bi me çi bêjîtin û çi tiştê hosa giring di vê amarê de heye sereray qeyranê ewa çêbûy? Çimku dê behsê qeyranê her hête kirin. Baş e, zor spas taban. Ekîd piştî salekî ji xizmetê û xebatê û karkirinê de pêdiviye mirov rawistanekê li ser karê xwe biketine ve. Taban rêveberiya veterinerî ji wan rêveberiyê dibêjin pîşeng e di parêzgeha Dihokê de bo hindê amarê xwe salê berdewam ragihînîtin. Tiştê girêdayî bi rêveberiya veterinerî girêdayîne saxlemiya ajelî ve. Ew bernameyê di hikmetê danayîn û çawa bi rê ve diçin. Zêdebarî hindê em behsê wê pêşketin yê di warê berhemê ajelî de ka çi çêbûye. Û ew cûrê di nexweşiyê de ew ê diyar bûn def me li kîrê diyar bûne û çi cûrê wan bûne û çi serederî me li gel hatiye kirinê. Di gel hindê de em behsê wan nexweşiyê dikin ew ê tev pişk. Ew nexweşiyê ew ê ji mirova bo heywanî tên an ji heywanî bo mirovê tên û gelek ji wan nexweşiyê dî me yê tên ew ê dibêjinê sinora dibazînin diyar dibine ve. Yanî di xîlalê 2015 de me ev Tiştê te hewl da yanî bo mîdyayê û bo xelkê Kurdistanê xwe ya keyne ve. Heman me par heşt hewê di vaksînkirina heywanetî encam dane. Ew jî pêkhatîne ji wan nexweşiya wê dixwecih li parêzgeha Duhokê. Nexweşiya tebekî an ya berniyaz bi nexweşiya FMD salê du hewa em bû dikeyn. Û ev sale de yanî 2015 jî de me du hewê serkeftiyane encam dayîn. Me pitir 900 hezar serê heywanî li parêzgeha Duhokê çêl û bizn û paz yê hatiye vaksînkirinê. Di gel hindê de me nexweşeke em bên taûna pazî nexweşiyeke berbelav e li deverê ew jî vaksîne wê hatiye kirin yanî hemleka vaksînkirina wê. Nexweşiya xurîka heman tişt e. Nexweşiya taya maltayê nexweşiya brosella ku yanî em pitir nav mirovî de diniyasîn ema jê derê wê esasî di nav heywanî de ji ber hindê jî heweke taybet salane me ya hey bo heywanê em bêjîn evê emrê wan navbeyna sê heta şeş heyvî ev hemî Doktor girêdaneke navbeyna wê nexweşiyê ewa ku hosa evên mezin in ku mirov gele cara hizir jê diket ji miroviye bes il ajaliye û xelk hind em bêjîn jê Nezanît yan em bijîn jî hizir neket. Duhokê cihê daxê ye yek ji wan muhafaza ye yanî ji wan devera ye ku komeka nexweşiyê tevpişk meyê tê de heyn yanî li mirovî jî diyar dibine ve û li heywanê jî meyê tesbît kirîne ve. We rawistan ser van nexweşiya û diyarkirina wan a pitir girêdayê ew hemahengiya me heye li gel rêveberiya giştî ya saxlemiya parêzgeha Duhokê. Nexweşiya taya maltayê yek ji wan nexweşiya ye ku Ji netîcê xwarina ce çi panîr bît, ce çi şîr bîtin, yê pîsbûy yan jî yê tûjbûy ji netîcê biznekê yan jî mîhek ya tûjbûy bi nexweşiya tayê maltayê. Taban tayê maltayê heywanetê jî nexweşiyê peyda diketin. Yanî berhavêtinê çêdiketin û ev bijînê tayê di nav heywanî de çêdiketin, şîr xirab bît, ev hemî çêdibin ev. Wextê bakteriya çita nav şîrî de bi diristahî ew şîr nahête kelandinê an ew amanê paqij nebîtî yan destit paqij nebin bîte hokarek ku tu wê bakteriyayê bixwe biçite nav hinavê te însan toş dibîtê. Dema toş bîte tûşî vê nexweşiya taya maltayê bît û nexweşiya taya maltayê mirova de êkîş nexweşiyê giran e yanî midekê dirêj yê îlacê kirinê pê divêtin heta tu bişî careka dî siheta xwe bizivirîne ve gel hindê de mecalê zivirîna wê jî ya hey. Nexweşiya ku dîma hem bêne nexweşiya kulka reş. Nexweşiya anthrax ku êk ji nexweşiyê metirsîdar e li ser astê hemî cîhanê. Nexweşiyeke me li parêzgeha Dûkiya hey û salane bo me haletê tu yê derdikevine me. Nexweşiya ku dîma ya hem bêjine tayê xwînberbûnê. Ew cureke tesemê ye mirovî digirîtin. Netîceyê têkelbûn li gel heywanê nexweş yan jî ew kirnî û tebûyê li ser heywanî. Eger tûşbûyî bin û însan destê xwe biketê yan jî ew kesê teamulê li gel hiriyê dikin, gel kevilî dikin. Ev e îhtîmal e netîceyê tu yên birîndarê tûşî taya xînberbûnê bin û ev e jî êk ji wan nexweşiya ye me li Dihokê berdewam bo me peyda dibîtin. Nexweşiya em bêjin ya pişîka, di alqitat, toksoplasma, êk ji wan nexweşiya me li parêzgeha Dihokê hey, yanî di nav gelek ji xanimê di me li parêzgeha Dihokê ev nexweşiya hey û ev nexweşiya nav heywanî jî de me gelek ya hey. We jimareka dî ya van nexweşiya wekî kîskêt avê, wekî diryatiyê, wekî gelek nexweşiyê dî ev e. Û ew nexweşî ne ku hêla bergiriyê yan jî hêla êkê ku tu nehêlî ev nexweşiya bo mirovî pên ew e ku dezgayê te yê veterineri yê çalak bît, yê zîrek bi dûşê bergiriyê. Zor cenab. Doktor, heman dem de vê amara hewe de me wisa guh lê bû yanî hewe behsê wa kuştargeha kir evên çi yên merîşka bin yan yên em bêjîn pazî bin û heta dîmayan em bêjîn eva heqlêt xwedan kirina mirîşka bin. Yanî bû heta vê gavê çavê vana li ber destê hikûmetê ye. Kengî dê welê hên ku pêdivî pindê nebîn hikûmet pareyekê bide tê. Belku ew bi xwe karê xwe biket û ew bi xwe vî berhemî firê kete ji derve jî ne ku her me bit. Yanî nimûneyekê dê bû cenabê te înim heta vê gavê zorbeya mirîşka bû me têtin yanî ya ji welatê ji derve têt. Dê çî çend cûra dê bînî. Heger ya me hebîtin û bi şêweyekî rêk û pêk û ciwan bête çêkirin. Tu bêjî ya ji derve bê yan jî dê çî bêjî dibîşte te hikûmet gazê nade te min yan elefî nade te min yan heta dîmayê dibîştin eva tişta nade te min. Bo destê me li ber hikûmetê. Belê taban te babetekî gelekî baş azirand. Li parêzgeha Duhokê û di kertê samanê heywanetî de, samanê ajalî de baştirîn kert û yê rêkxistî û pitir hikmetê çavê xwe dayê kertê pelewera ye yan jî pîşesaziya mirîşka ye. Me 235 projeyê tên ku mulet ji hikmetê wergirtî. 135 ji wana par kara bûn yanî aktiv bûn ya şûr kirî. Kar kiriye. Ya kar kirî. Par wana yanî ew firotina li def me diyar bûy ku wan çend çend firotîne mirîşk firotîne. Me nêzîkî 6 milyon mirîşka yê hatîne firotin parêzgeha Dûkê. Yanî ev jî meblexekî mezin tînît. Yanî me tesewira hindê dikir ku ew dahatê ji netîcê wê firotinê li parêzgeha Dûkê hatî pitir 32 milyon dolara ye. Tiştê tiştê sirincrakêş ew cenabê te behs lê kirî. Xelkê Duhokê yan jî ew sinaetê nikan bêjinê ya pelewerê Duhokê. Belê, xwe 95 sedê ji wê bû ji derveyî parêzgeha Duhokê ye. 5 sedê ji wê bi tenê îstîhlakê navxwe ya xwemalî ye. Ev e jî gele fakterê teyn. Hokarê teyn ku welê kirî xelkê me yanî gelek mirîşka xwemal nexotin yan jî bazarê wê ji derve xweştir bîtin ev e. Ev e şilayekî ku eger em behs lê bikin em diçe wal xelkê xwe bikin ku mirîşka xwemal bixotin. Mirîşka me bi xwe bixot ku li bin çavdêriya me ye, me hageyê jê heye, em ê dîvçûna wê dikin, pişkînîna bo dikeyne ve em zanin çi xwarin dixotin, çi newê nexweşî Eger xwe arîşek jê hebî tu dê zîgehî. Yanî mirîşka Berazîlî arîşek hebû tu dê gehîye kîrê. Ekîd ew ew babetek sed sedê di cihê xwe de. Yanî qesda min çi ye me du babetekê du layê. Belê belê belê. Me babetekê em behsê hindê dikin ka dê çawa xelkê xwe Fêr ke. Fêr ke yani mirîşka Ya me bixwt. Babetê duwê ku gelekî giring e. Tu çendê muhîm e tu îstîfadê ji vî bikê wek dahat çimku tiştekê ji devte yê çî te ji derve yanî dahatê pê ve têtin. Ev e jî tiştekî emeliyekî gelekî muhîm e. Wate lazim e tu wê tewazinê ragirî. Tu madem bîzaê te yan jî berhemê te sîkeka xweş bû heye divê ku tu wê berdewam bike yanî ew ew neqet'e bîtin. Gel hindê de haneke em ê zarfekê wesa de diborîn dibîtin yanî mirîşka Tirkî an mirîşka Îranî an ya Berazîlî êk mewzayê saxlemiyê meşikê de heye sibahî bazarê wan a dirist nîne. Ji ber hindê jî lazim e te berhemekê xomalê nav xwe yê hebîtin bişêtin wê wê bûşatiyê welatiyê bigirîtin. Û ev çend et îmkan de heye yanî me mirov şêt wê tewazinê ragirîte ve. Nûke mirîşka xomal buhayê wê ji 2000 dînara bilindtir nîne yanî mirîşka sax. Kîlwa wê bi 2000 dînara nabû. Bes doktor bibore bo vê qet'ê jî tu te behsê bihaya kir. Yanî mirîşka xwe mal li Dihokê bihayê wê heker car û nîvan nebît ne şert e du cara jê ne. Yanî kîloa mirîşka xwe mal heker kîloa ya dî eva ji derve bû me têt meselen bi 2000 û nîva bît yan bi 3000 bît. Ya xwe mal çar û nîva û heta pênca ye doktor. Yanî ya xwe mal girantir e. Rast. Êkê li Tirkî çêdiket yan xêr welatiyê çêdiket tu yê tîn te vêrê nîv qîmeta te dide min. Tu yê li vêrê çêdikey seyarekê siyarkey vir tîniye marketê difiroşî boçî ev giraniye jî li ser e. Axir du sebebê serekiyê te hene. Êk, şêwazê şêwazê xwedankirinê, şêwazê perwerdekirinê ku ew kar têkirinê diket ku çend ser te giran dibîte. Ji ber hindê jî gelek kiryarê te hene di xwedankirinê de dibine hokar ku bine pare û giranî li ser şêwazê xwedankirinê. Du mewzuê faydeyî. Yanî xwedanê projeyî bihayekî difiroşît hez ke cî fayde ke. Dê te xwedanê goştargehê ew jî faydekê dît havête ser. Şinîka êk vet guhêzî tîn te sîkê de bêjinî yê cumle ew jî faydekî dike. Digihî te dikanê eva hemiya herêkî ji wan jî faydê biçîkok nevên. Hemiya tiştekî baş divêt. Êbce pa eve hemî dikevî te ser yanî berkarî mistehlikî ser wî dirawestî ji ber hindê jî. Bes eve her ne sebebekî serekî ye ku welê pêt mirîşk bihête xwarê. Yanî îmkan de heye mirîşk eva xwe mal ji vê seerê kêmtir bihête xwarê. Bes mirov neşê dibêjîtin bila mirîşka xwe mal erzantir bît ya munafisîya Barazîlî bît nebe. Çimku evet îmkan de nîne. Li gelek welatê teyn dinyayê de muhawilê dikin bes neşên. Gel ya Barazî yan gel ya Amerîkî munafisê dike nebe. Bes tiştê te yê xwe mal bihayê wî di hindê de ye. Ku yê te bi xwe ye yê li bin çavdêriya te ye. Zaîden ew hestê niştîmanperwerî ew ê li dev xelkî ku eger rub'ekê pensadekê zêdetir bidetin ku berhemê wî yê xwe mal bîtin, ew dahat bi wî zivrîtin, ew pîşesazê ew kar kirin di nav wî de zivrîtin. Ev e yanî tiştekî gelekî îcabî ye mirov behs li ser hindê bike ta li ser hindê baxivî. Zor can a doktor em divê peywendî wergirîn û vegerîne me. Ez bawerê me kak Abdullah digel me. Kak Abdullah êvar baş. Baştir se serê min bira kerem ke. Zor zor spas fermo bira. Belê min li vêra du pirsiyar hene. Kerem ke bira ser çawa. Belê sebaret perewerê mirîşka. Belê. Belê ew çend çavdêriya mirîşkê biyanî dikin ji aliyê saxlemiyê ve ev ê bo nimûne ev ê li Tirkiya têne û ev ê li Îranê têne li Herêma Kurdistanê de. Belê. Heta çi rade ew çavdêriya li wê mirîşkê dikin ka aya saxlem e yan ne. Belê. Û pirsiyara min a duê jî li hindek cihan mêlakê mirîşkê têne firotin biçin qedexe ye û li hindek cihan jî Têne firotin û hindek cih nayne firotin bijin qedexe ye. Belê. Mêla ka mirîşkê li kî tête firotin kak Ebdullah? Te awa guhdarî ser cihekî heye? Belê. Belê. Tu dê şê me bêjî ka. Mêla ku tête firotin û her çend bûte qedexe ye bes her dide firotin. Belê. Eger çina bû çi qedexe kir. Belê bû çî qedexe kir û bû çî hindek firoşin hindek ne. Belê. Supas bi cenabê te. Diktor pisyareka zor giring e heqîqet yanî Çawa çavdêriya wê mirîşkê tête kirin ewa biyanî, ewa daxilî sinûrêt Herêma Kurdistanê bît û dikevî te em bêjîn qazanêt me hemiya da. Belê. Taban helbet êk her kesekî divêtin mirîşka bînîtin. Me besta wî jî mirîşka xwarinê ye qerisî. Belê belê belê. Divêtin muletê pê wergirîtin. Heta muletê pê wergirîtin ew kompanya te li def me lazim e berniyaz bin. Em bizanîn kê xwedanê wê, mexwazin hene, nînin. Zayden ew welatê dê jê înî kîş welat e, kîş kompanî ye, çi corê mirîşkê ne. Ev wana hemiya, hemî pêk ve şinîka dibîte daxwaziyek kompanî dete me. Em bilind keyne wezareta çandinê û dete wezareta bazirganî piştîngê wezareta darayî hemî rezemendiyê ser din. Demê tête ser sinûrî nimûne jê têne wergirtinê. Taban piştî em mutabiqa bawernamê wan dikin ka ve dirist in, dirist nînin, saxlemî wan e, dirist e. Dîk muwasefatê Kurdistanê û Iraqê hatine an ne. Piştîngê em nimûdec yan jî nimûne ji wan mirîşka têne wergirtinê û têne rewanekirin bo taqîgeha me rêveberiyê û pişkînîn bo têtekirinê. Dama piştîngînînê esasî jî ew in ew ê em bêjin yê fîzyolojî, bakteriyolojî û hebûna rêjeka bakteriya ya dirist e an jî bakteriya muzir tê de hene yan ne. Ev e tênekirinê. Piştîngê derencamê wê ev bore tête berdan yan nahête berdan yan tête zivirandin. Û ev tişte yanî berdewam me ye hey. Rast e ew ê zivirînin an ew ê têmî tilav dikin yê rejeka kêm e bes emeliyen ya hey yanî me kesê heyn yê hatîne zivirandinê be. Zor can e. Tiştê ku em neşîn bi diristahî ser rast în ku ez dibêjim kak Ebdulay pitir tekîda wî ser hindê ye. Ew çi xwarine dene wan mirîşka li wan welata. Û destê me danîne. Destê me danîn. Em neşên wê bizanîn. Û di şirovekirinê jî de yanî tehlîlkirina wan mirîşka jî de em neşên bi diristahî li ser birawestîn. Ji ber hindê jî ew metirsiya heye ku. Hindek kereste hat binavkarînan, paşa rê de jê de ziyanek bo mirovî jê çêbît nebe. Ji ber hindê eve jî êk ji wan hokare em teşcîa xwarina mirîşka biyanî nake. Pir dêra kurdewariyê di xwe mal êk ji wan ji hokara ye. Behsê mêlakê, mêlakê. An mêlak. Heqet diktor yanî hindek ciha berî nû keda ez nizanim vê gavê bes hinde ciha qedexe bû hindek ciha jî hebû yanî heker zanîba tu ew nînî ku em bêjîn skalayê ser tomarkey dane hindek. Belê. Taban wek hizrek ku mêlak cihê sefandina diristahî xînê ye. Xîn jî çi tiştekî xirab tê de heye, tiviya ku tu wî filterî de borî, bihête paqijkirin ji nîka biçite nav leşî de be. Ji ber hindê jî mêlak gelek cara cihê hewandina teresubatê xirab e, yanî hindek me jehrê te, hinde mawadê kîmyayî te mîne twêrê de. Û eve eve erkê mêlakê ye vî şûlê bike de. Ji ber hindê jî gelek welat xwarina mêlakê, bi taybetî mêlaka mirîşkê nakene tiştekê serekî, têne havêtinê. Hinde welatê diyê têne rêkê didenê. Li Iraqê de û li Kurdistanê de me mêlaka biyanî ya mirîşkê ya qedexe kirî. Ew mêlaka nû ket bazarê de kak Ebdullah behs lê dikete ve. Ew ew ê em dibêjin bi rêkê neyasayî daxil bûy û hatiye belavkirinê. Ser hindê jî re ew tîmê me yê tevpişk ce çi me bin, ce çi çavdêriya bazirganî, asayîşa aborî yan her tîmê diyê saxlemiyê jî bin. Dema cihekî ji wan dibînin, taban ew mêlak tê te musadere kirin û îcraat li gel xwedanî têne wergirtin. Ema mêlaka me ya ya mirîşka me ya xweman ew ya azad e. Ev guştargehê me yê herêmê an yê Duhokê bîtin, ew têne firotinê li bazarê te azad e. Zor can e. Diktor, ez dê her ser vê xalê mînim. Em dê çawa şêyîn yan em dê çawa wekeyn ku ev goştargehên me yan em bijîn ev projeyên pelewera aktîv bin, xwe ser pê xwe bigirin, bibine em bijîn delîvên hebûna delîvên karî bo xelkê me, bibine rêkeka bazirganiyê navbeyna me û welatê biyanî, bibine rêkeka qutkirina bazirganiyê jî di vî biwarî de navbeyna me û hindek welatên dî yên biyanî çunku wextê me yê xwe hebît minafisayê biyanî biket em dê deyne xwe, em dê deyne xelkê biyanî jî em dê karî jî bi xwe pê peyda kin. Çi dê weket ku heta ev xale hemî pê tijî bin. Taban tiştekî gelekî giring ê heye di warê te behsê me mirîşka kir bes bi giştî bi warê xwarinê de û warê çandinê de çunku yê pêk ve digirêdayne her du. Zorbey welata ji ber ku da xwarina wan a tlepê wa dabît, xwarina wan tlepê kesekî danebît û eve eve asayîş e, eve asayîşa wî neteweye wî welatî ye. Ji ber hindê jî yanî mezaxtin ya jî pîtedan Planê taybet bo vê çendê têne danan da xwe ser pê xwe bigirine ve. Ev tiştê yanî mirov pê dihesît li Herêma Kurdistanê di warê pîşesaziya pelewere de çi planê dûm dirêj nînin. Zorbeyê wan plana ew in girêdayî demikî ne yan jî qeyranî ne ji ber hindê jî pêdivî ye. Ew desteyê hatîne çêkirin, desteyê xwedankirina pelewera, komalê pelewera bi xwe, Digel komekî ji van bazirgana, li gel hikûmetê rê nexwarê tiştekî dirist çêkene ve. Êk ji daxwaziya xelkê herêmê yanî çi çi pê divêtin bihête kirinê. Du, erk û wacîbat bihêne dabeşkirin. Hikûmet çi biketin yan jî kertê taybet çi biketine ve. Ev e hemî pêk ve divê ku rê nexwarê vî tiştê henê bikene. Ez gel te me sed sedê. Çandin baştirîn Kert e ku delîvê tişûlî tê de peyda bibin. Bîtin dahatekî gelekî baş tê de nabî bes ema delîva karkirinê û delîva berdewamiyê çandinê de geleka zor e û geleka zehf e. Zor can e. Diktor, em dihîne ser goştargehên pazî ewên em bijîn seranserî sinûrê parêzgeha me ya Dihûkê heyî. Eva ku li Dihûkê me hey ya di nava bajêrê Dihûkê de eva li rêka Xankê. Xankê belê belê. Vê gavê de ev kertê taybet. Ev e bîtin çend sal e? Du, sê sal bîtin ev kertê taybet e. Çûna vê kuştargehê bo kertê taybet çi gorankarî çêbû? Baştir bû yan em bijîn me neda bav kertê taybet baştir bû? Belê tamam pirsiyareke cihê xwe de ye çunku girêdaye sistemê karkirinê de. Belê. Sistemê rêvebirinê de têgihiştina mirovî bo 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 Guştargehê di parêzgeha Duhokê bi giştî yanî me li Akrê hey, me li Berdereşê hey, me li Omîdiyê hey, Şêlazêmeyê hey, Zaxomeyê hey û me li Duhokê jî hey. Par pitir 158 hezar serê heywanî hatiye serjêkirin li vana. Li bin çavdêriya pizîşkê divê tevne. Li va hemî goştargeh. Van hemiya. Pitir 158 hezar sera. Ew tecrüba me kirî li gel kertê taybet. Me çi îstîfade jê kir bi rastî? Rêvebirin taybetî di van qonaxê te de nisbet hikmetê yanî bargiranî ye. Tu heta muesesekê bi rêvebey ne te bes xelk divêt. Te bo îdama wê pare divêtin. Te bo pêşêxistina wê jî pare divêtin. Îltîzamatê te li gel xelkê cuda dibineve. Ev e ji rexekê. Rexekî dî wextê tu bi xwe munefis bî podê kî reqabê li ser te ketin. Nuke wextê me de ev kertê taybet. Em ê ji babetê kargeriya wê xilas bûyîn. Em yê dibûyîne çavdêr li ser wana. Çavdêrî ser wana me me ew eqd û hevbestê li gel wana hey ku mecmuekê mezin ê şert û mercal. Em şên hemî gava li ser wan rawestîn ku ew tiştê te dirist bin. Xelel tê de çêdibin, îltîzam çêdibîtin bes careka dî tiştê resmî dizivirî te ve û hoşdarî û ev tiştê tosa tênekirinê be. Nuke Ev guştargeha Xankê, taban ev e nêzîkî çar sala pitir borîn ku ev kertê taybet e. Sala 2016 eqdê wan a xilas dibîtin û dê hête radikê dî yan jî her ewan kesa û dibîte li dîv yanî ka yasa çi rêkê dide te. Li ber dereşmeyê de ev kertê taybet, kertê taybetê bi rêve dibetin. Li Şêladizê jî yê de ev kertê taybet, kertê taybet yê bi rêve dibetin. Îdara wê li Akirê û li qeza Akirê jî teqrîben kertê taybet yê bi rêve dibete ve. Tenê me omêdiya mayê bi derista hê ku em bi rêve ev jî çunku herekeka geleka mezin lê nîne. Guştargeha wan cihekî gelekî bêserober daye. Muwasefatê di baş tê de nînin. Yanî ya bûye waqa haleke em mecbûrîn teamulê li gel bikin çunku me çi bedî dî lê dînînin. Nisbetî Zaxo Guştargahekî geleka kevn û geleka bêserober tê de. Geleka kevn e, ew jî kertê ya Zaxo. Çimku yanî bibûre jî me dîtiye hindek ragihandina da û belku gelek cara jî heqîqet hawlatiya dengê xwe gihandbîte me. Ser ya Zaxo gazinde hebû. Yanî bêjin ya pîs e. Paz bi duristayî wextê tête serjêkirin yanî bi xwîna bi hemî ciha ve. Ew cihe heta tête paqijkirin. Wext pêçît ye mirov wekî gotî dê rastî bijît tiştekî nimûne ye heqîqet yanî ev li welatên pêşkeftî tête kirin eva vê gavê li xankê welatên pêşkeftî ev tiştê heye bes berawird gel ya zaxo bîtan sadiş sadê ferqî hebît û ew jî kertê taybet e ew çi merc in ewa cêbicê nekirîne li zaxo. Taban guştargeha zaxo guştargehek hatibû çêkirin di wextekî de. Zaxo geleka pêdivî guştargehekê bû. Piştîngê kar berfireh bû, xelkê Zaxo zêde bû, yanî serjêkirin jî zêde bû. Ew guştargeha bû hatiye çêkirin êdî nedigunca li gel wê qonaxê. Mişkila serekî ya wan a ji bilî cihî, ji bilî corê serjêkirinê, ji bilî cihê xwedankirina heywan mişkila bermaya bû. Ew ava jê derdikevît, ew pîsatiya jê derdikevît. Ev hemî lazim e li dîv pîverê jêngehê bihêne çareserkirin û ev e nebû. Ji ber hindê jî mişkileke mezin bû. Me jî dakokî li ser hindê kir û mecmuayekê mezin ê raporta me çêkirin, layênê saxlemiyê wesa, layênê bajêrvaniyê, gelek endamê di perlemanî ser vê raportê di bilind kirin. Yanî gehişte hindê ku teqrîben heyva 5 2015 de ê hate girtin bi xilasî. Ya Zaxo. Belê, nuke ya qonaxeka nîjenkirinê de û ew muteahidê nîjenkirina wê diketin, heman sîstemê ew ê nuke li xankê hey, goştergeha xankê, heman sîstemê yê li wê li bi kar tînî. Tu digel hindê de yê muhawile diket ku ew kêmasî eger hebin li goştargeha me netîceyê karkirinê, yê muhawile diket wê rê tecawizê biket. Bo hindê ku Zaxo goştargeheke geleka rêk û pêk û nimûneyî li wê rê bihête çêkirinê. Zor çene mizgîniyeka geleka mezin e bo xelkê îşallah bê. Diktor em her dê li goştargehê mînîn. Ji bilî van hemiya evên ku molet heyî. Heger spêdeya cenabê te biçîte wan meydanka ewên pazî ewên li sinûrê senterê bajêrê Dihokê heyîn. Dibînî kesaneke sêpêkeka danay bêjte te te ev paza kiriye tu dê bêjî belê ez dê bi zimanê we bo te bijim ez dê bo te ser jî kem 20 hezara yan 10 hezara bire wêrê kêrek dayê pêrê vekir zikê wî dirand bo te kire du elaga da. Boçî heta vê gavê hîn neşiyane kontrola vê bikin. Spêde ye ber çavêt xelkî xirek ye tiştekî dizî nîne ber çavêt xelkî hemî ye. Belê. Taban serederî kirin gel bêjin meydankê heywanetî. Serederiyekê yê hemelayen e û hevkarî gelek rêveberiya pê divêt. Yanî ji wan rêveberiya şaredariya an jî rêveberiya giştî bajêrvaniya ye, rêveberiya polîsa ye, qaymeqamê deverê ye, heta rêveberiya jîngehê jî nike ser xetê, rêveberiya saxlemî ye. Gel gel rêveberiya veterinerî bi xwe. Û me hewl dayne ku em wana çareser keyin. Yanî par sal bi dimayî hat û me tîmek yê muşterek ji van rêveberiya sere dana wî cihî ya kiriye. Bo hindê em bişên li meydankê ew çi nebît emeliya kirîn û firotinê hebît bes emeliya serjêkirinê nebît. Yan jî emeliya serjêkirinê kiryara hene ya rêkxistî bît tenzîmek bo pêtegan. Îcar ev sala em şên dê halekên gel wana de. Bişên evî tiştê henê sinordar keyn kêm keyn eve. Bes bi rastî ev muşkile yanî pitir çeqekê jê çîtin. Yanî me xelkekê heye yanî dizanîtin dê çît heywanekî kirîtin girantir sîkê dê kirîtin. Bes de bi navê qurbanê bît an xêrê bît yan jî yanî nezrek ser bît yan jî her tiştekî hebîtin eve. Û têne îstîxlalkirinê yanî heywan bi girantir si'rê sîkê bû tête firotinê. Îşnîka serjêkirin li cihekê bêserûber yanî tu harîkarî ku tu diyardeka ne ya saxlem, ne ya tendurist û ne ya şaristanî xelkê me jî dibîte harîkar wê gavê ku ew diyarde belav bîte ve. Me gelek cara li gel dezgehê ragihandinê, li gel mamosteyê ayînî me ev yanî babeteyê yê azirandî bi şêwekî gelekê baş û me daxwaz ji xelkê kiriye ku xelkek yanî şîna çine wêrê diçên li qesabê dixwe ew kesê goştî jê dikirin goştfiroşa çên gel wana van van ew pêdiviyê wana yê qurban wan tiştê xirab û da bînken. Tişêtin yanî heywanekî kirêtin li gel goşt goştfiroşekî bû bi hêta serjêkirin û qetqetkirin û dê çi ji dikanê în teverê paqişin. Zêdebarî hindê ku Mujtema xwe gele caro. Yanî keltûrê mujtemaî. Dixwazî te bo nimûne tu li ber derê xwe heywanî bînî ser jêkeyî û xînê pirêjî û dengê heywanî pê sê çar roja mehellê xirab zanî wela filan kes dê heywanekî ser jê ketin û sehkenê û. Doktor ew salê yan carek du car bes eva dî yanî hemî merem pê ewe dibîtin heta heger tu li vêrê biçî bo Şêladizê heta tu biçî gehiye Şêladizê li ser sinkê bigire li qedişê bigire li dêrelûkê bigire Şêladizê bigire eva hemiyo tu dê bînî li ser cadeyê ser jê diket. Spêdê li bederê qesabxana xwe yê çêlekê ser jê diket yê li cîranê xwe kirî yê ser jê diket li wêrê. Yanî boçî tu jî li vêrê nabeyî. Boçî em kontrola wê nabeyî. Kî dibêjî tu ya saxlem e? Kî dibêjî mora hew em bêjîn ya saxlemiyê lê ye? Belê. Taban nisbet ew ewê guştî difiroşin û dikanê destîrda bin îcaza ji def me hebîtin. Ewana guştê wan û heywanê wan hemî tête dîtinê. Vêca li kîrê bin. Çimku me mişkîla guştargeha û gihandina guştî li dûkê xirê hey. Yanî ez bi te nimûnekî bînîm dînar te. Îpo xelkê li wêrê guşt divên û dikanê di guştî dê me dizera we li kîrê bîtin. Yanî geleka bi zehmet e. Ji ber hindê em ê li gel îdara deverê gihiştîne wê qenaetê ku me em pizîşkekî yan kaderekê xwe terxan dikein bo hindê çît wan kele xwe bibînîtin piştî serjêkirinê yan jî berî serjêkirinê bihêne dînin. Piştî hingê têne morkirinê. Mora wan jî her dore deverekî mora xwe ya hey. Yanî nuke li ser singê jî wextê têne serjêkirinê yan jî li qedişê bîtin yan jî li dînar te bît bi cêlê bîtin. Yanî ew bingeh pê mesûl e biçîtin bibînîtin û wan heywanê tenê. Mişkîla me ne digel wan mişkîla me digel wan e ew ê keş me çi nabînîtin çi jê nizanî û hem hate serjêkirinê heman meydankî an êkî li mal hewşe xwe veşart û bire erdekî. Ev e jî Yanî piçek tehedî ye. Her çend e yanî parêzgeha Dûkêş, parêzgehê Herêmê yê Iraqê ji hemiya kêmtir e di vê rêja hede, rêja ser pêçîkirinê. Bi goreyê hindê ku kargêriyê di navçe û qeza gele tarîkar in gel me de, polîs û asayîş û bes em dixwazin xelkê me jî bi rastî di vî barî de gelekî rewşenbînîtin û rêkê nedetin. Yanî tiştekî rexbet ser nebît xwedê xelk naketin. Yanî tiştekî kirêt bîtin hewceyî nebiketin. Bes bo xelkê me jî hinde ji rê mihtac e biçît van qurbana û van nezrayê tiştê tenê kete. Dê sore me vê peywendiyê jî wergirîn. Kak Ehmed êvar baş. Kak Ehmed fermo. Êvar baş Kak Ehmed. Neza Kak Ehmedî hayş me heye biraderan. Seyda çawanî baş in? Serçavê min fermo bira. Çawanî baş in Seyda? Serçavê min kerem ke Kak Ehmed fermo. Alo. Seyda ma pirsiyarek hebû. Kerem ke fermo. Seyda ma qesa bû kî bi navê ma qesa bû me. Çek hebît Seydayê min? Ez tê negeştim kak Ehmed heker dubare ke eve. Nexweş e nexweş e bo mirîşkê kurdî. Bo mirîşkêt kurdî tu tê digehî diktor. Tu behsê cihê ti serjêkirin û firotina mirîşka kurdî kak Ehmed. Belê e nexweş e. Em nêka bibin deng bo me derdixin. Belê zor zor spas bo te diktor. Behsê hindê diket ku bo mirîşka kurdî çi xwedanker nehebîtin û yane bijîn serjêkirin û heta dîmayê tiştekî wisa me heye. Bi rastî ew tiştê hindî ez têgihiştîm ew behsê cihê cihê serjêkirina wan bît yan jî cihê firotina wan bîtin ev. Taban me mecmuekê cihayê hey dikanin yê kirîn û firotina teyr û tawarê. Ser rêkan e. Ne ji bilî wan ez behsê cihê destîrdayî dem. Belê. Ew meyê teyne. Evê serrêkane destîr de. Evê serrêkane yanî ê keseke dê bi xwe pîke mekîn dayîn te wêrê hinde mirîşka firoşî di virokeyê teyîn dê hebî sibehî nîne. Em behsê wan dikin evê yanî şûl e, biznis e bo wan. Belê. Yanî Karê rojane wî ye ev e. Mihna wî ev e. Yanî par sal teqrîben 5 ciha li parêzgeha Duhokê Lijna Saxlemiya Giştî biryara day ku muletê bidetê yan jî edema man'ê bidetê ku mirîşka firoşîtin û mirîşkê sax bihêne serjêkirin wêrê bihêne paqijkirinê. Bes eve nebû mirîşkê di Kurdîye bi diristahî, pitir bû hûn mirîşkaya ewê proja têne xudankirinê û li bin çavdêriya vê têrnerî bin û di saxlem bin û şinîka li cihekê saxlem têne serjêkirinê û cihekî ku em jî berdewam dîvçûna wî dikin yanî saxlemiyê jî çend dîvçûna wan dikin eve. Bo hindê bît. Bes hema mirîşka Kurdî bi rastî wek bazar û wek sîk yanî neya rêkxistiye ne tenzîm kiriye dibîtin yanî ji xelkê bi xwe jî bîtin bi diristahî yanî ihtiyaca xwe yan jî daxwaza xwe dirist bo mirovî nadiyar ken ka wana çi divêtin. Geleka bi zehmet e tu bêjî êkî bila hema ez dê muletê deme te ê bal kîrê bî çawa bî tu bi çi meric bin bêje ev e babeteke kak Ehmedî bi xwe heger têbîniyeke wisa heye çi seredana me biket yan jî seredana qaymeqamiya qeza Duhokê biket daxwaziya xwe yanî bi diristahî ka wî çi divêtin û em mistehedîn ser rî nexwarê û bigeşe ser kinê. Doktor em dihêne tewerê em bêjîn giyanewerê yan ajalê berela yê berdayî yanî ev rûke belku li Duhokê û Kurdistanê xirekî jî hebîtin em bêjîn sa yê heyê berdayî Gelek erda tu em bijîn kerat bînî ber Allah ne yên erdekî tê tu çîten metirsiya va hosa di nava xelkî de çiye diktor yanî sayekê ber Allah di kolanê re biçît hindek komelgeha hindek qeza û nahiya tu dê çî adî tu dibînî yanî bi roj yê diyar e wê tên û çin û ev ew niyê bê xwedan metirsiya we çiye û çawa em dê vana kom keyn li cihekî. Belê. Heman sala 2010 me hewl da li gel Serokatiya Bajarvaniya Duhokê ku em projeyekê mişterek çêkeyn bo hindê cihekî bo hewandina heywanê di berela û pitir terkîza me li ser sa bû. Lê yanî hindek zirûf hatin, yek destnîşankirina erdî û danana planê. Ez bawerê me destnîşankirina erdî jî hat bû. Ev ca ev qonax qî te çûn. Nike Yanî wext pê çî tu bi rastî taybetî di hikmetê de yanî eve nabine ewlewiyat hemî gava ev bobetê tenê. Ji ber hindê jî heta nû kem neşêne bi diristehê vê mewzuî çareser keyne ve. Eger ne metirsiyeke cidî ser xelkî ya hey. Bi taybetî bajarekî wekî bajarekî Duhokê de bajarê berfireh dibîtin. Bobetê gilêş û bermayê xelkî yê zêdetir lê tên. New'iyetê wê jî yê ferq dibîtin. Ji ber hindê jî heywanê bera laweke berîn kel çiya bît nikê dest pê dike tê nav bajêrî xwarineke bi sanayîtir ya xweştir ya bi tamtir ya bi dest dikevîtin. Yanî ev metirsîne ji hebûna nexweşiyê tevpişk, nexweşiyê mişterek dê çêbin navbeyna mirovî û heywanetî de ji bilî hindê metirsiya hey yê cesedî û yê ku tedayî û leqdan ev tiştê tenê bihêne kirinê zêdebarî hindê haletekî deronî û nefsî peyda dike yanî tu bizanî Heywanekê li mehelekê heye û kes newêrî tu ero bê tu çîtiyan bicîkin yan jinkin. Yanî ev tişte çêdibîtin. Zêdebarî hemiyê ev hemdî yanî zahîreka yanî ne ya şaristanî ye. Gelek welata dê çi ye? Yanî heywanetê tu wana çêdibîtin nav kulana hebin. Bes ew heywanete hemî te reqemkirî ne. Hemiya serperiştiyek û îşrafeka saxlemiya şaredarî yan bajirvanî ya li ser hey. Hemî heywan tu mueref in, dizanin kî ye yê kê nîne çawa bîtin. Ew ê em neşêne yanî Kurdistan yan jî parêzgeha Duhokê bikin. Hîvî darîn yanî sala 2016 de pêngavêt baştir bêne havêtin bişên em vê çareserkê nebe bes tewequa min ku ev e babeteke tinê hikûmet lazim e pê nerabît me mujtema medeniyetên munazamatê taybetê ten vî şûlê tibê ku bihên harîkar bin gel hin ji bil hindê ser astê cîhanê me hindek munazamatê teyn dema vî tiştî dikin harîkariyê dikin ev tibê ku ev jî gel me bihêne ser xetê heta vê çareser dikin. Dêva peywendiyê wergirîn û vegerîne ve. Ez barê me Kak Tahir it gel me. Kak Tahir êvar ba. Belê. Kak Tahir nema gel me. Kî gel me? Cemşîd. Kerem ke Cemşîd. Êvar baş. Êvar baş ser çawa çawanî. Ser çavên min zor zor supas fermo. Çawanî baş î. Ser serê min memnûnê te me fermo. Tu ezîzî gelek sax bî. Erê baş e în bernameya ser giyanewara ya ser ajelan ve çi. Belê belê belê. Ez min jî pirsiyarek heye ser van tiştan. Ser çavên min fermo. Sax bî memnûn ezîzî. Erê baş e ev ev milk û malên. Ev meselen wekî dibêjin milkê alemê wekî ew jî alemê baraz û heywanê dî pîç kirîn pirsyarê lo nakin pirsyara mirîşka kurdî aniya mihemelê mo dê çi lê keyn ev wekî dî derametê vê alemê em ê pîç bû Ew li kî ye wasa? Xweyê çiya jî ko him çend yê berda jî ko bîn kene qefaza do bi ma xiton ke. Ew ew li kî ye wasa ku pazî deram yanî em bêjîn beraz yan heta dîmayê derametê xelkî ji nav birî Mam Cemşîd. Xwedê hema çi çi gund nînin vê gavkê no çiyoy ku ku bi şên bi xwe şûlekî bikin ji bar beraz hema çi gund nînin. Ha yanî hin mişe bû ev beraz. Erê xwedê hindê mişe bû hema pirsyar kes berwarî jûr yo û heta xwe li hidûdê Îranê dide. Belê. Û heta heta dewrûberê Aşê Moxorojê hema çi gund nînin ku ku baraza hema ne her kemî dû he. Êdî alem hema neşê bi xwe derametî bikin meselen ziraetî bikin. Serçava Yîne ma pirsyara Seyid Gulano ke welê Seyid Gulano bila hema her wêrê min heta qiyamet. Belê. Serçavê din ma dirist ez memnûnê bo çûna te me em dê wê jî şilûvekeyn her vê gavê guhê xwe bidê. Doktor Tawa jî hebû. Bêjtin bila Sayid Quranî her li wêrê bin heta qiyametê. Yanî bo çûne heqîqet rêz heye. Bes eva dî ya ku beraz û û nava milkî de ez bawerê me wextekê xelkî ev kêşe hebû doktor bes ev het bîte metirsiyeke li ser jiyana xelkî ev rûke beraz li gundekê hebîtin yan bizneka kîvî li gundekê hebît mêwek xar û heta dîmayê belkû Yanî belku ya berazî dilê mirovî pê tê şîtin berazî milkê wî pîç kir bes ê ku wekî biznek mêwekê bixotin ez bijim dilxweşker e. Ne jo babetekê cuda ye ew ew Mam Cemşîdî bas lê kirî. Belê. Ez gelekî digel wî de me. Çiku ew seredanê te em bi gund de dikin û gel xelkî te rê nexwarê te axivîn. Beraz zerarekî gelekî mezin dixîte dera me. Bes bîtin ew teqrîben diktor bibûre ew bi hin me jî ve girêdayî nebît yanî rêveberiya çandinê ye. Dica ew îş ser ser mewzû ajalê berela hate berazê berela. Belê belê. Dica rast bêjîtin yanî êk metirsiya ser çandinê taban berazî mişkileka heye wextê têt li zeviyê de wekî gêsinî hema kêlî te. Axê. Di kêlî te yanî çi ew tiştê te çandî xir pîç bibe zehmeta te bi avê de çû. Û vê ca hemû hemî derametî welê diket yanî taybetmendiyek nîne ku bêjî hindeko bigirît hindeko ne. Vê ca eve ser çandinê û ser jiyara gunda metirsiyê çêdiket. Ji bilî hindê ew bi xwe jî hinde cara heywanekê dirinde yanî mirov kevîte muwaciha wê çêdibîtin zerarê li mirovî biketin. Eve babeteke pitir yanî bi rastî girêdaye em bêjîn polîsê daristanê û hêzê parastina jîngehê û xelkê deverê bi xwe li gel kargîriyê ku bişên yanî çarekê li vana bikin û bi rastî nike jî pitir Yanî muhawle dikin bi kuştina wan bîtin. Bes ez gel Mamê Cemşîdê yanî ev ev mişkileya berfireh dibîtin. Yanî berazê zêde dibîtin û ziyanê pitir yê diketin. Bes bîtin her xelkî em bêjin layanê peywendîdar hay jê nebîtin jî yanî çimku tişteke wekî ku cenabê wî dibîjtin berfirehî bi xwe vedîtiye û ev rûke aqarê xelkî pîç kir lê kes di hewarê neçûye. Diktor babetekî dî heqîqet def min gelekî giring yanî Tiştê herî kirêt li def min ez gelek cara dê bînim nava bajêrekê de sîk û dikana dê çî dibînî cêlek hat borî çût malekê ve gotaneka bû çêkirî çarpênc biznek hatin çûnet malê ve di nava xelkî de nava xêzana de bajêrekê ava kirî ser çi esas dê pez û bizin yan çêl û golik hêne bi xwedankirin. Te ku te danane ser banî, me gote te mişkilê nêt esmanê Xwedê re çin. Bes tu çêlê bîniye nav mala da, pez û bizna di fir'a da Xwedan key. Çawa eve çêdibît? Kî dê rêkê li va girît yan jî xelkê azad e nav 200 metrê di xwe da dê çêla jî bi Xwedan ket. Belê. Taban ev pisyara geleka cihê xwe de ye çimku Kurdistan ji civakekê çandinê û ajaldarî di middekê Kurd de êkî neqil çû bûne fermanber û mûçexor û êdî yanî digel vê de yanî ew guherîna pêdivî dîzayn kirinê de û bêjin tesmîm kirina diristiya bajêr û şaredariya de Yanî ev tişte li ber çav newergirtiye ve. Ji bilî hindê jî ev wek mesûliyet yanî hebûna ajalî û heywanetî di nav nav bajarê de mesûliyeta bajêrvaniya bi xwe ye. Yanî ka wana divê di bajêr çi ser û sîma bît, çi newê heywanetî û çawa li pê te xwe. Me girêdaneka pê ve heye ez bêjim min biraderekî carekî ev pirsê reş min kiribû. Ez bêjim pizîşkê veterînerî Hevalê heywanetî ye. Hemî cûrê giyanewer û hemî cûrê heywanet e. Ji ber hindê jî em hes nakeyin ne nesax bin, ne jîngeha wan metirsî bît ser wan. Ev e şilekî dî. Ji ber hindê jî wextê em behsê nav bajêrî dikeyn em du tişta nisbet me mat. Êk metirsî ser ser wan bi xwe ya heywaneta. Çinku di nav bajêrî de ew metirsî dihatin û çûnê û kehrebê va tiştê tenê ye ser. Zayden veguhastina nexweşiya. Nexweşîna ku dibine metirsî li ser saxlemiya giştî ya wî civakî ya wê bajêrî ev e çêdibine. Ji ber hindê jî di vî biwarî de yanî kar têkirina me tê de hay dewre me tê de bes dîmayî ket mîn te li wêrê tenzîmkirina vê emeliyê mewzûa girêdayê bi îdarê ve mewzûa girêdayê bi şarewaniyê ve hindek nahiyê teyên li parêzgeha Duhokê bi nav nahîne ema ser û sîmayê wan gundewarî ye. Tu neşî bêjî tu nahî, tu sengterekî pêşkeftinê, tu bajêrî nexê. Ev hema gundek e, hindekî new'ê îdareyê lê heye bo ji ber hindê jî keltûrê wan a, keltûrê xwedankirinê jî yan jî jiyara wan a, a bi jîngeh û seqayê tê de dijîn cihê cuda ye ji cihekî wekî Duhokê an cihekî wekî Zaxo an cihekî wekî bijîn Akirê yanî cudahî dikevîtinê. Û xelkekî heye jî bi rastî jiyana wan hindeka pê ve girêdaye yanî ke Zaxo jî Hêşta hindek tax û mehelê li nav zax û mayîn xelkekî wê yanî şûlê ajaldariyê dike tu pêve digirêdayîne. Çi rêkê dirist bi wan nehatine dîtin ku bi şên şîna heywanê wan nav senterê bajar ji dervetir bin an cihekê dîtir bin. Zor can. Doktor babetekî dî ku ew jî xwedankirina ajalê nav malê. Yanî bîtin evrûke rast e qeyran çêbûye û xelkek belkû ta radeyekê neşêtin evî jî bi xwedan ket lê Berî du sala jî de ez bêjim carekê cenabê te mêvanê me bû id hewên berfirehiyê de bûn yanî xelkî tayr û tewal bi xwe dan dikirin malê de xelkî sa û pişîk bi xwe dan dikirin malê de dê serederî digel va yan em bêjîm bû saxlemiya va xwedanê xwedankerê vî ajalî vê çi biket vê çawa qesta wa klînîka biketin ewên ku hewa rê pê dayî ku klînkêt ajaldariyê bin. Belê. Taban Rast e nike em bijîn yanî xelkekî ta radekî di qeyraneke aboriyê destkurtiya de dijîtin. Bes evê tesîr nekira bi rastî ser babetê xwedankirina heywanê di nav malê de. Yanî gelek xelkê hey îhtîmala heger tu hindeka ji wan binyasî demê ajal di nav malê de tête xwedankirinê bîte parçeyek ji xêzanê êdî. Yanî wekî kesekê xêzanê, wekî kesekê xêzanê kêmasiyek kevîte muhawele nekin kêmasiyê li defû jî peyda kin. Ev yanî ev keltore yanî wisa çêdibît neve. Ji ber hindê jî yanî wek bêjîn nasihetek bo vê xelkî bernamek me heye taybet e yanî ew kesê her curekê heywanê xwedan diketin bernamekê saxlemiyê heye bernamekê xweparastinê heye divê ku wî bi cih bîn neve û ew bername heye divê ku li gel pizîşkekê Taybet bît, yê serperişt bît ser vî şûlî, berdewam seredanê bikin û şîreta jê wergirin û ew bernamê vaksînkirinê û dermankirinê tiviya ku hebîtin. Bernamê şîştinê û paqijkirinê û cûrê zadî û çawa dê denê ev hemî yanî zanist e. Tiviya ku diristahî bo wan pête şirovekirinê dabişên yanî perwerdekirin jî xudankirineka nav malê de saxlem bo wan giyane here bît û metirsê ser wana nebîte me. Doktor ez ê tewerê dîmayê ser vê çendê rawestim ez bawerî me li destpêka hebûna şerê DAIŞ û heta vê gavê jî hatina pazî yan ajalî bi giştî li senûrên neyên Herêma Kurdistanê taybet ji lexê rexê Sûriyê ve bo Herêma Kurdistanê ku dergehê wê em bêjîn li parêzgeha Dihûkê derdikevîtin bûye tiştek Teqrîben normalî bi xwe vedîtiye. Yanî rojane hatin û çûna hey, rojane paz têtin, tu dê bînî pazan yanî heykelê paziye, wekî dî hema riheka tê de û çar dest û du dest û du pê ne. Yanî ev e çend metirsiyê ser jiyana xelkî jî çêdike. Çimkî wekî li destpêka bernameyê jî cenabê te gotî, Gelek nexweşî hene ku li ajalî bo mirovî tên û belku mirov hest pê neke. Taybet ew ê ku em şîrê wî dixwîn û goştê wî jî dixwîn. Belê. Taban te babeta gelekî muhîm azirand. Par me 200 haletê nexweşiya tebekî li parêzgeha Duhokê tomar kirîn. Yanî li cihê cuda cuda. Belê. Me pitir ji şeş haletê em bêjinê kulbûna pîstî di nav çêla de li parêzgeha Duhokê yê dîtîn. Û hindek ji wana ew in ew ê li devera Rojavayê Dîcle. Çimku dizanî piştî azadî azad bûye ew dever, pêşmergeyê sinor birîne wê vetinê. Êdî ew dever yanî wek îdarî yan jî yan wek wek karekî nisbet me girêdayî karê me ve saxlemî bît yan jî hunerî bît êdî bi me ve girêdane. Ji ber hindê jî ew haletê li defan derkevin nexweşiyê jî çareseriya wan jî mefrûz e em dîvçûnê bikeyne. Yanî ew çiya çiyayê Şingarê tijî heywan e em muhawele dikeyn xaseten tebekiyê de tîmê me li serê çiyayê bin vaksîna wan bikene ve. Parêzgeha Duhokê yanî sinorekî berfireh yê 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 hişkatiyê ye heye li gel welatê Sûriye û heger em nike bijîn gel welatê. DAIŞ'ê an welatê dewleta îslamî û Iraqê jî de hey. Û ji rexekê dî me li gel Tirkî jî hey. Û zabitkirina van sinora karek gelekî bi zehmet e. Babetê livandin û hereka heywanî wek keltûrekî li vê menteqê berdewamî ye hey. Û hinde cara Duhok ema tinê ciheke yanî wekî mihetekê ye yanî heywan tê radborî ji vî erdî çî te vî erdî. Belkû li vêrê ne rawestî. Na rastî jî li vêrê. Ev e yanî wek wekî rastiyek e û heta tu bêjî hikmet neşiya ser vê diyardê zal bibîtine ve. Tomarkirinek nîne ev tomarkirinek em jî bêne tomarkirin. Nike hikmet ya planekê danîtin ku muhawile bike gel sinûrê Sûriyê du xalê diyê sinûrî li Rojava Dicle danîtin bo hindê ku erg ew ki qeçaxiyê dikin yan ew pirekê neyê resmî tên muhawile bikin tu wan xala da pên li wan xala dê tomarkirin hebîtin û ekîd corekê pişkinînê tijî tu bo pêtekirinê. Ev e yanî ev e rastiya wê çendê ye û zalbûn ser vê herekê ne li def me ne li Silêmaniyê ne li Germiyan bi rastî gelek bi zehmet e. Bo me wek dezgahekê veterinerî û xizmetê veterinerî her tiştê ji hemiya giringtir û metirsîdar li ser heywanetî livîna heywanetî ye. Ev livîne welê diket ku te heywaneteyê xwe mal hemî gavat metirsiyê de bîtin. Ev e welê diket ku ew nesaxiyê tu hizir lê nekey derkevin dê derkevin. Ew îchad û ew nexweşî û em bijîn stresekê zêde dikevîte ser heywanî, nexweşiyê dîlê zêde dikene ve hemî netîceyê vê veguhastinê û hatinûçûnê de ye. Ji ber hindê jî bo me bi xwe yanî hindî heywanê tebitî bît, hindî yê xwe cih bît, hindî yê xwe mal bît, hindî pitir êş û elem û mişkîlêt wî jî kêmtir ne. Doktor, plana salanî cenabê te wekû rêveber hewe çi planek dane? Yan em bêjîn hîn jî keftîne ber wî projey ewê çaksaziyê ewê vê gavê tête kirin dêş hewe jî girî dê hindek tiştên baştir bo ev sala û salên dahatî hebin yan jî em ê ser vî sîstemî çî? Taban pirsiyarekî cihê xwe de yanî gelek dezgayê hikmetê teyên. Berev hindê çin. Yan wan plana heyî bo çaksazî kirine yan jî hikmetê planekî di ser wana sapînî tine ve. Nisbet dezgayê veterinerî û girêdayê saxlemiya heywanî û saxlemiya xwarinê ve hey. Tano ke çi ronahiyê wazeh ne ji peyama civata wezîran ne ji wezaretê bi xwe jî nehate ka dê sistemê me yê karkirinê dê çi guharên çêdabîte. Wek boçûnek Ez bijim yanî qonax dixwazî te hindê hikmet komeka xizmetê dixwe radestî kertê taybet biket. Û ew hewe jî digirî teker ew xizmet. Hek tu çi yanî çi xizmet nînin yanî ez nabêjim yanî da mutlaq nebît rehayî nebîtin bes zorbey xizmetê hikmet diket. Îmkan da heye bidete kertê taybet tinê serperiştiyê lê biketin. An dîvçûnê û boçûna wê nebikete be, zêdetir ne. Dezgayê me jî ji wana ye. Û gelek dezgayê diyê girêdayî Wezareta Çandinê ve ê îmkan de heye, yanî kertê taybet bi rêve bet û dibîtin ji me baştir bi rêve bet, baştir xizmetê jî bikete ve. Belê ev hemî diviya ku yanî wek yasa û çarçoveke yasayî yê karkirinê diristahî bo bihête danan. Bes mesûliyeta hikmetê, diristahî ew e ku samanê ajalê yê welatî yê saxlem bîtin. Du pere perê pê bidetin yanî geşê bidetin û zêde bîtin û berhemê wan û di vê qonaxa nû ke em tê de dijîn baş bo me diyar bû ku dabînkirina xwarinê û asayîşa xwarinê gelek ya girêdaye samanî ajalî ve û yê girêdaye wê xwarina ji wî wî ajalî peyda dibîte. Ve ji ber hindê jî Heta nû ke yanî bi rastî diyar nebû ez pêşbîniyê dikem ku tiştek guherîne kir di Wezareta Çandinê jî de di vî warî de çêbîtin. Belê. Doktor, dayê me berev dîmahekê çû. Heker cenabê te peyveka dîmahekê bî şêy kerem key. Taban spas bo vê delîvê. Her çende demê kurt bû me gele tişt îhtîmala xelkekî heye pisyar hebûn ser vî tiştî nêve. Bes wek kesek ez ê di nav heywanatî de û nav mirîşka de û nav pîşesaziyê de, di parêzgeha Duhokê de û em ê xwarina biyanî dibînin, em ê xwarina xwemal dibînin, em ê heywanetê biyanî dibînin, heywanê xwe dibînin. Bi rastî yanî peyamek bo xelkê me yê parêzgeha Duhokê hindî ji wan re pêtin. Yanî ê goştê xwe mal bixwin, ji wî kesî bînin ew ê hîn tê de şehreza hîn bizanin kî ye çimku nike xwe Goştî jî yanî yê tînin navê tu yê xêr welatê tînin û yê qerisiye yê dihelînin yê dihelînin û yê dene xelkî yên dikene hemburg û yê dikene yanî ev tiştê tenê hindî jê hindî jê pêtin tiştê dixwe yê dixwe mal bikirin û wan tişta li ber çavê wan bila bihêne çêkirinê bixwe nebe. Nisbet mirîşkê mirîşka duhokê mirîşka geleka paqij e. Mirîşka duhokê nahête firotin kîtekê kêm nebin îllah me çavdêriya li ser heye. Îllah me çavdêriya ser projê wana da. Ji ber hindê jî yanî ev e qonaxeke dixwazî tindê êk em piştevaniya kertê xwe yê xwemal bikeyn bi hemî cûra ve. We xelkek yanî hestê wan niştîmanî berhendê jî zêde bîtine ve. We daxwaziyet xwe bi diristahî ron ke bo me ji tîkak Ehmedî yanî ka wî çi divê diristahî bila pêtûn em hazirên gel bo. Zor zor spas doktor ku tu ev rûke mêvan bû gel me. Rûniştin gel te cihê serferaziyê. Spas bikim. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmohîka xeleka ev rûke ya bernamê hewayê rojane êvara badînan hîvî dikem em şevin pîçek xizmeta we yên berêz bikîn. Tam hûn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin. Bi xatira we.